Nava gel de fikr û ramanê gel bigire bi wî rêbazê kar û xebatê xwe bike ez bi rimê daha zî pêş de bikeve daha zî bi ser bikeve. Çarpık kentleşmeyê Bağlara ya trafik sorunu ya metro ya tramvay divijin ya alt geçit üst geçit ew wana çekin. Pêşiya gênca vekin, bira ewa mesela rêhbertiyê bike ji însana re. Tiştê Amedî dixwaze aşitiyê, yekemîn aşitiyê. Yanî şaredarekî jî hat ji Amedê re çi dike, yekemîn li ser aşitiyê şaredar gelekî bandor çêdike. Bêrê HDP'ê tu partîkî tu bêjî qewl û sozê wan bala me bikişîne nîne. Çimkî tiştê ku di kirine niha heta niha di ortê de ye. AK Partî çima tu dibêjî em xizmet dixwazin. Ana Cumalî Başkan proje de aşikar kir işte ez wer proje çekim wer bikim felan filan wana daha ê aqilê daha mantiqlî. Ya bi kurmancî eslê me ye, xûna me ye, axa me ye. Yanî ev a. Em ragatine dinyayê di hundirê me de ev heye, xitab sax bi jî ew yanî. HDP bala her gelî dikişîne. Em bêjin gelê Kurd tenê ne. Ji ber wî em HDP li ser vê pirsgirêkê jî vê dema de daha xurt, daha zêde her tiştî tînin şûnê. Em jî heta dawîn alîkar in.